بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ji Risaleya Nûrê peyva çarê, dördüncü söz. Eger tu bixwazî bi awayekî guman tê de neyî û qet'î bizanibî ku nimêj çiqas qîmetdar e û girîng e, hem çiqas erzan û bi mesrefeke hindik tê bidestxistin, hem mirovê nenimêjker çiqas dîwane ye, dîn e û çiqas zererdar e, li vê kurteçîroka temsîlî binêre, bibîne. Zemanekî hakimekî gelek mezin du xizmetkarên xwe her yekî wan 24 zêran dide wan û wan dişîne çewlika yanî çiftlika xwe ya taybet, özel û xweş ku qonaxa du mehan dûr bû, da li wir bi cî bibin û fermanê dide wan ku bi vî pereyên hanê mesrefa rê bikin û bilêdê bistînin. Hem ji cihê xwe li wir re hin tiştên ku lazim in bistînin. Di qonaxa rojekê de stasyonek heye, hem erebe, hem keştî, gemî, hem trên, hem balafir heye. Li gor sermiyanê siwar dibin. Her du xizmetkar piştî ku ders wergirtin diçin. Yek ji wan her du kon bextewar bû ku hetanî gihişte îstasyonê hinek mesref kir. Bes di nav wê mesrefê de bazirganiyeke yanî ticareteke wisa hêja ya keyfa efendiyê wî jê re bêt bi dest xist ku sermiyana wî ji yekê gihişte hezarî. Ew xizmetkarê dî ji ber ku bedbext û serserî bû, hetanî gihişte îstasyonê 23 zêrên xwe dimeziqîne, mesref dike, xerc dike. Dide qumar û mumar û wenda dike. Zêrekî tenê yê wî dimîne. Hevalê wî jê re dibêje, Yahu vî lîreyê xwe yê mayî bide bîletekê, da ku di vê rêya dûr de tu peya û birçî nemînî, hem efendiyê me kerîm e, belkî merhemetê bike, qusûra ku te kiriye wê li te bibûre. Wê te jî li balafirê siwar bike. Di rojekê de em ê herin cihê mala xwe yanî binecihê. An jî di vê beriya ku qonaxa du mehane de em ê mecbûr bibin ku birçî û peya û tenê biçin. Gelo ev meriv inyadê bike û wî lîreyê xwe tenê mayî nede bileteke ku di şûna xezîneyekê de ye û ji bo lezeteke demdemî geçîcî di sefahetê de bimeziqîne, serf bike, yê herî bêaqil jî nizane ew meriv gelek bêaqil e, zererde ye, bextreş e. Vaye ey merivê nenimêjker û ey nesamina ku keyfa wî ji nimêjê re nayê. Heçî ew hakim e, Rebbê me, Xaliqê me ye. Heçî ew her du rêwiyên xizmetkar in, yek ji wan dîndar e, nimêja xwe bi işq û şewq dike. Yê dî ew meriv in ku xafil in, nenimêjker in. Heçî ew 24 zêr in, 24 saetên ku emrê her rojekê ye. Ew çewlika taybet jî bi heşt e. Ew îstasyon jî gor e. Ew geşt jî rêwêtiya beşerî ye ya însanî ye ku diçe gorê, qebrê, heşrê, ebedê. Li gor emelî, li gor hêza teqwayê wê rêya dirêj cuda cuda dikudînin. Beşeke ehlê teqwayê wek brûskê di rojekê de qonaxa 1000 salan diçin. Beşeke din jî wek xeyalê di rojekê de qonaxa 50,000 salan diçin. Qur'ana Ezîmuşşan bi du ayetên xwe îşaretî vê heqîqetê dike. Heçî ew bilê de nimêj e. Saeteke tenê besî pênc nimêjan û destnimêjê heye. Gelo yê 23 saetên xwe di vê jiyana dinyaya kurtik de bimeziqîne û saeteke xwe ya tenê ji jiyana ebed dirêj re nemezixîne, wê çi qas bixusire, wê çi qas zulmê li nefsa xwe bike. Çiqas dijê aqil tevdigere. Lewra qumara piyangoyekê ya ku hezar mirovan îştîrak kirî hebe û yek nîvê malê xwe bide û aqil vê qebûl bike, hale hale îhtimala qezencê ji hezaran yek e. Paşê ji 20 û çaran yekê malê xwe nede xezîneyeke ebedî ya 99% îhtimalê qezencê wê musedeq e. Ew merov çiqas dijê aqil û hikmetê tevdigere, çiqas ji aqilî dûr ketiye. Ew merovê ku xwe aqil zan dike fêm nake. Hale hale di nimêjê de rehetiyeke mezin a ruh û qelb û aqilî heye. Hem li ser laşî jî ne karekî ewqas giran e. Hem yê nenimêjker be, hem yê nimêjker be, emelên wî yên diyên dunyewî yên mubah bi niyeteke baş dikeve şûna îbadetî. Bi vî awayî dibe ku hemû sermayeyê emrê xwe bike malê axretê. Emrê xwe yê fanî ji aliyekê ve mayînde dike. Ji tirkî bo kurdî Dilbikulê Cizîrî. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin.